جوانên Partiya Sosyalîsta Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê ji bo serbestbardana serokherêxistina mafê mirovan Mihemed Sidîq Kebûdbend dest bi komkirina îmzayan kirin. Stan da îmzayan li koçeya huneriya Amedê hate danî. Xelkê ku ji koçeyê derbas dibû ji bo Kebûdbend îmza kirin. Armanca ciwanên PSK ew ku ji Amedê 5000 îmzayan kom bikin û wan îmzayan pêşkêşî saziyên navnetewî bikin. Armanca me em jî dengê xwe derxin bi hevalên her çar parçeyê Kurdistan û hevalên welatên Ewropayê em dengê xwe bilind kin îmzayan kom bikin ku ew tesîra ew ê dewleta Îranê ser Mihemed Sidîq Kebûdbend kêm be û xilas be. Mihemed Sidîq Kebûdbend Kurdek baş e û Kurdek welat parêz e û karê xwe ew kiriye meşandiye û Îran dest daye ser wî ew kiriye avêtiya girtîngehê ev tiştek xelet e û ceza wî xilas dibe girtiyek nexweş e û girtiyek siyasî ye û Kurdek welat parêz e ji bo wî em îmza kom dikim tînin berhev em ê bişînin welatên Ewropa komeleyên mafê mirova armanca me ev e û armanca me niha dodeye 1000 îmza me aniye berhev û îro em wî zêdetir bikin dora 2000-3000 komî berhev bikin û bişînin.